Silavê min jî lê bike ê min jî. Piştî 40 rojî ji şer û pevçûnên li hawirdora Kobanê û taxên wê, hin tûgeyan ji Artêşa Azad ragihandin ku wê derbasî Kobanê bibin ji bo piştgiriya hêzên li ser zemîn bikin. Tevî ku Ebdicebbar Egêdî serdana Kobanê kir û wî tekez kir ku ew bi hêzên Yekîniyên Parastina Gel re gihîşte yek nerîn ji bo avakirina odeyeke operasyonên leşgerî. Lê ev yek hate tinekirin li ser zimanê berdevkê fermî yê hêzên YPG'ê. Welatiyên Kobanê li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê ji aliyê xwe ve vê gavê wiha dinirxînin. Ême em di şepêla pêşeroja dibînin hîro her kesê ku kanibe xizmetê û ji miletê me yê Kobanê re qedim bike em kêfxweş in bi vê gavê û gaveke girîng e û gavek tevî gavek dereng e. Ji berê de sê roj in em li Kobanê de xerab heye û damar heye û gişkî me re dibînin. Lê ême em bi kêfxweş in bi vê gavê û gavek girîng e di vê merhelê de. Li aliyê dîn, welatî bendewarî nûçeya derbasbûna hêzên pêşmerge yên ku ta nuha derbas nebûne, ew jî ji ber pirsgirêkên siyasî ku ta nuha çareser nebûne. Bi rastî va hatinê pêşmerga nuqta pir îcabî ye. Ji ji Kobanê re bi şekil xas û ji miletê Kurd re bi şekil am bi xwe nuqtak îcabî ye ku miletê Kurd gişt bi yek be ne bes li Kobanî. Va şerê ku li Kobanî çî bû hîç ku milet hîç Kurdê me gişt bi yek bin lê bes nuqtak vir de heye ino heya ana Yani dibê tim dibê tên tên bes va derengê wan ku çira heyna natin yani va bixwe dêline pir tesaulatê de çêbin çira natin. Welatiyên Kurd cudahî di helwesta dewleta Tirkiyê de dibînin ji ber ku ta nuha piştgiriya Kobanê nekiriye bi rengekî fermî û ji wê tê xwestin ku bi erkên xwe rabe. Artêşa Azad em em wî tiştî em kêfxweş in were lê bi yanî bi bi hevalên me YPG re YPC re qul bibin em gelek kêfxweş in. Gelek hêviya me li em dixwazin hevalên me pêşmerge ew jî derbasê Kobanê bibin. Hikûmeta Tirkiyê ê faşîst, hikûmeta Tirkî faşîst çima vî tiştî li derengî dixe? Hêjayê gotinê ye ku Wezareta Pêşmerge li Herêma Kurdistanê ragihand wê 200 pêşmerge li gel çekên xwe derbasî Kobanê bibe. Lê tevî ku rewş aloz e û Kobanê hewcedarî hêz û alîkariyan e, ev hêza pêşeroja xwe ne diyar e. Ji aliyê xwe ve Artêşa Azad ragihand ku ew amade ye 1300 şervanî derbasî hundirê Kobanê bike. Lê hin siyasetmedaran ragihand ku ev gava ne bêhtirî daxuyaniyan e, ji ber ku ev tûge bi xwe pirsgirêkên wan hene, ji ber wê jî ew nikarin tiştekî pêşkêşî vê rewşê bikin. Bûyerên Kobanê hîşt ku hêzên Kurdî leşgerî bervî hev werin. Lê tiştê herî balkêş ku berxwedaniya YPK'ê ya dijwar hîşt ku Artêşa Azad li xwe vegere û bixwaze têkiliyan bi wan re çêke. Welat Bekir, Orient News, li ser sînorê Sûriye û Tirkiyê.